Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان چند رادیو دنگه گلدن باشگودارن هجه ایرو 4 هزیران 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لحمه ده امینو چند سریس به پیشکش بکندم دم آزادی ری براپویه لحلبه جبو آزادی ریبر اپو مشیان مشا لحلبه به پیشنگی مجلس مالبات شهیدان مداخواز آزادی فیزیکی ریبر اپو هات بکانین گیرسی اکول کلان انتخا شیخ مقصود گریان لنیز آوایا تف دمی راوستیا او میتینگ کرن پیش ریز گیرتن اندام مجلس مالبات شهیدان محمد شیخ قنبر آخی بیگوت ریبر اپو بی ایدولوژی فلسفه خواه لسر رزگاریا جواکان گیرتگا امرالی و گوهران قادا اکادمیک شیخ قنبر بالکشان سر پنگاوا دو جواکا دموکراتیک و گود جبو پیواجو سر بکه و پیوسته ده ملدس ریبر اپو وره بردان پشره بردفکا انسیاتیف آزادی ریبر اپو امین قدر و آخوی گود ریبر اپو هوده ده پروژه دموکراتیک کرنا هرمه تمام بکه لهمبری شری دجوار قرق کرن و تونکن جواکان فلسفه ریبر اپو بویه کشتیانو و جواکان ده پاریزه چالاکی به دروش بیان بداوی بو Devlet Bahçeli Gut eşkere guriye keme yadın nine seruke gişe BHP Devlet Bahçeli bir vesile cejna kurbanı da xuyanek da gut reveberiya millet ve pivan o esas damızriner ya komare temin be Bahçeli Gut ku efersen da zerin ya volet ve jides ne berdan ve çarçove de berpsiyareke diruki dike ve sermilenme hem uyan o herkesi ve cih qazayan usul o zamanere ne dayin ve brengi ke eşkere duri jrojeven و شرطی او فرض ام خودی ولات خود در بکن باچلی هری داوید بیجه پشتی چک روشکه نو درکتیه هوله لگل پروپاگانده این رشکرینه نوچه این دروین ایدایم ببنگه افترا و سجدارین نه حق ام تجاری تاویزه جتکوشی نخواه نادن Girti yüksel koşlu Düsseldorf adı protesto kirin girse Karabalık ji Kurdan u dostên wanla Almanya bajarê Düsseldorfê li ber avaya wezareta karên Hinduriya eyaleta ve kombun û girtina siyasetmedarê Kurd yüksel koç şermezar kirin. Çalakî pêşengtiya Fetmet û YJKV rêvê hate pêkanîn piştî rêzgirtinê li ser navê girse Karabalık daxuya nêk hatayîn û bank li desthilatdariya Almanya hat kirin ku yüksel koç were berdan. Piştî daxuyaniyê hevserokê Fetmedê Ahmet Kobanêjî kirinmezekirina siyaseta Kurd şermezar kir û got civaka Kurd yek jî beşên herî zêde rêz nîşanên qanûnên Almanyayê de gelê Kurd dixwaze li wî welatî di nava aştiyê de bijî ramanên xwe bawayeke azadî bîne ziman û mafên xwe yên siyasî bikar bîne girtina yüksel koç peyamek siyasiye û parçeyek polîtikayê sistematik ya ji bo astênkirina siyaseta Kurd e mîtîng bi duruşmeyan bidawî bû لحسك ورقي جنازي چار شهيدان هات و شارتن لحسك جبو اندامن هزر اولكاريه هندورن شهيد محمد صالح الاوغلا İsa Ali Osman Kodiye ki Haziran 2025 ande de enjama eşa çeteyin daişede şehit bu. Endamı hezen komando yen qasede Muhammed Khamis El-Hammam ko 25 gulana 2025 andeli bendava tişne şehit bu. Lepar kravange şehit dijvar ya gunde Davudi hat ve şartın. De merasime de endamen mersam albaten şehidan endamen sazi u dezgen ve beriya khoser metsa leşkeri hezen evlekariya hündürün amade bun. Pişti rezgirtine endama mersam albaten şehidan Ahmet Herez akıve gut her şehidek jibo azadiya volet fedakari geriye emedriya vande tekuşine biken. Pişre endama hezen evlekariya hündürün akantona Cizre Civan Al-Ahmet akıve gut em şehiden khoyaj bir naken u em arman cevan pek binen. Pişti haftıran vasikaya şehidan hat khoyendin u radestim albati şehidan hat geren. Cenaze be duruşum u tililiyan hat ve şartın. Lera qayıcı girseye Karabalık cenazeye şervane qaside şehit Hasan Muhammed Al-Ali ve şartın. De merasıma de jibu şervan hezen xwe parastina şehit Süleyman Musa El-Ferhit jî hate pêkanîn.
Di dawiya merasîmê de wezqên şehadeta yên her du şehîdan hat xwendin û radestê malbatê wan hat kirin. Cenazeyê şehîd Hesen bi tilîlî û duruşmeyan Spartin axê. ÖHD û Tuayder ji bo girtiyên nexweş çalakî li darxist Komelê hukuknasên ji bo azadiyê ÖHD û Tuayder li Colemêrgê bi hev re civînekê çepemenî li darxistin û daxwazkirin ku girtiyên nexweş û girtiyên ku berdana wan hatiye dem li dest werin berdan. Li destpêkê de rêveberê ÖHD Colemêrgê Ümit Savaş axivî got girtîgehên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li nekurî serweriya hukukê ne saziya tipa adliateke jî siyaset tevdîger e. Parêzer Ümit Savaşan bank li raya giştî kir ku ji bo girtiyên nexweş û girtiyên ku dema xwe ya girtî temam kirine werin berdan û dengê xwe bilind bikin. Parêzer Ümit Savaşan herî dawî dibêje polîtikaya têcîdê li pêşiya Sîberoja Demokratîk ya Tirkiyeyê û pêvajoya aştiya civakî astengiyeke cidî ye. Eger dewlet û desthilatdarî dixwazin Tirkiye aram bibe û krîzên heyî çarîser bike, pêwîst e dem li dest pêvajoya reformê ya li ser bingeha mafê mirovan bide destpêkirin. Di lêpirsîna İBB de 22 kes hatin girtin. Di çar lêpirsînên cuda de yên bi bihaneya nelêretiyê li hemberî Şaredariya İstanbulê İBB Şaredariya Beşiktaşê û Şaredariya Büyükçekmece'yê hatin destpêkirin. 38 kesên din hatin miçavkirin. Piştî ifadeyê li Müdüriyeta Polîs û Dozgeriya Dadgehê Şaredarên Büyükçekmece Hasan Akgül, Şaredarê Gazi Osman Paşa Hakan Bahçetepe, Şaredara Avcılarê Utku Cener Çaykara, Şaredarê Ceyhanê Kadir Aydar, Şaredarê Seyhanê Oya Tekin û hevjinê wê Celal Tekin jî di nav de 22 kes girtin û şandin girtîgehê. Endamên Koma Arsîsa hatin berdan. Çar endamên Koma Arsîsa yên ku ji ber strana Berîtan gotin li bazî de hatibû miçavkirin hatin berdan. Hat gotin ku çar ji endamên Koma Arsîsê Ayşe Güler û Derya Kampolat li Müdüriyeta Polîsan hatine berdan. Tuncay Taştan û Murat Koçak jî piştî ifadeyê li dozgeriyê hatin berdan. Li Mêrdînê piştî teqînê li navenda trafoyê şewat derket. Tîmên agirkujiyê ji navendên derdorê müdaxeleyê şewatê kirin. Di encama teqînê de trafo bi temamî bêkar bû. Ji ber şewatê elektrîka 105 taxên girêdayê Qoser û Dêrikê qut bû. Rayêdarên şirketa belavkirina elektrîkê de daşê îddia kir ku teqîn ji ber barê zêde yê li ser trafoyê rûdaye. Li Hollandayê sisiya Hezîrana 2025 krîzeke siyasiya mezin rûda. Serokê Partiya Azadiyê PVV ya Rastkir a Tundrev Geert Wilders vekişîna xwe ji hikûmeta koalîsyonê rakihand. Ev pêşketin bû sedema îstîfaya Serokwezîr Dick Skov û hilweşîna hikûmetê. Biryara vekişîna Wilder ji ber nakokiyên li ser polîtikên koçberiyê hatiye dayîn. Bi hilweşîna hikûmetê re hilbijartinên pêşwex kete rojevê de. Lê ji bo diyarkirina roja hilbijartinê divê hikûmet bê avakirin û erêkirina parlamentoyê pêwîst e. Têpayîn ku divê pêvajiyê de wê hikûmeteke demkî li ser kar be. Neteweyên Yekbûyî êrişa li ser sivîlên li navenda alîkariyê Sûcê şerê de encama bombabarana artêşa İsraîlê ya li nêzî navendeke alîkariyê ya li Refahê 27 kes hatin kuştin û zêdetirî 9 kes birîndar bûn. Komîseriya Bilind ê mafê mirovan a Neteweyên Yekbûyî Volker Türk ev êrişê nedî ji sivîlan şermezar kir. Diyar kir ku sivîl sê rojên li peyhev li nêzî navendên belavkirina alîkariyê hatine kuştin û got ev êriş nayên qebûlkirin ev yek sûceyên şer e. Dest şankir ku Filîstînî bi bijariya tirsnake mirina ji birçîbûnê an jî di dema wergirtina alîkariyê de werin kuştin re rûbirû ne. Divê ev êriş di zûttirîn demê de bê alî werin lêkolîn kirin. Belê godan jemen û çend serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.